Serokê Iraqê ragihand ku welatê wî 13 çekdarên Fransî ku di nav refên Daişê li Sûriyê şer dikirin, ji çekdarên PYD û Qesedê wergirtin, da ku werne dadgehkirin li Iraqê. Serokê Iraqî Berhem Saleh di Kongrekê Rojnamevanî de piştî civîna wî bi Serokê Fransî Emmanuel Macron diyar kir ku ew ê wan çekdarên Fransî li gorî yasayên Iraqî dadgeh bikin. Serokê Iraqî te kes kir ku welatê wî eger heye bibe xakek ji bo dadgehkirina çekdarên biyanî yên ku di nav refên Daişê de şer li Sûriye û Iraqê kirine ku hejmara wan bi sedan e li cem çekdarên Qesedê û PYD û bi taybet ku çekdarên navborî her dem gefa serbestberdana wan dike eger welatên wan pêşwaziya wan nekin. Ev yek tê piştî banga Serokê Amerîka Donald Trump ji welatên Ewropî re ji bo wergirtina welatiyên xwe yên ku tevlî refên Daeş bûne, lê ev bang hate redkirin ji aliyê gelek welatan ve, bi taybet Almanya û Danîmark ku bi gotina wan ew behsa metirsiyîtirîn kes di cîhanê de dikin û wergirtina wan metirsiyekî mezin e li ser ewlehiya wan welatan. Beriya du rojan jî çekdarên Qesedê hejmarek çekdarên Daişî yên xwedan regeznameya Iraqî radestê hikûmeta Iraqî kirin ku nêzîkî 280 çekdar hebûn. Lê li gorî amarên hikûmeta Iraqê bêhtirî 500 çekdarên Iraqî yên ku di nav Daişê de bûn di zindanên çekdarên PYD de hene.